خەباتکار و سیاسەتمەدار کەمال عەبدێ پشتی خەباتەکە مەزن di berdôza Kurdî de koça xwe ya dawî kir ku baweriya wî bi mafên gelê Kurd yên rewa dihat û bi rewaneke te jî hezkirin berevaniyê di ber de dikir. Xebatkar Kemal Abdê berî niha di gotarekî de behsa jiyana xwe kiribû têde gotibû ew di sala 1934 de li gundê Gazê yê bi ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve jidayîk bûye piştre bi malbata xwe re berê xwe da gundê Xerze û li wê derê xwendina xwe ya seretayî di sala 1949 de bi dawî anî piştre berê xwe da gundê Keferdelê yê Jêrîn. Xebatkarê Kurd Kemal Abdê piştî wêyekê berê xwe da parêzgeha Idlibê da ku xwendina xwe berdewam bike lê ji ber rewşawiya madî zehmet bû nekarî xwendina xwe bi dawî bîne û piştre di sala 1953 de tevlî leşkeriya neçar bû. Li gorî şopandina Rêbazî News ku hişyarbûna netewî li cem xebatkarê Kurd di temeneke piçûk de li ser destê mamosteyê wî Ednan Qereçolê dest pê kir ku xebatkar Kemal Abdê fêrî tîpên Kurdî û helbestên cegerxwîn kirin û piştre tevlî Partiya Şûî li Helebê bû ji ber ku wê partiyê wekû omîdek didît da ku mafên netewî yên gelê Kurd bi dest wan ve were. Lê di sala 1955 û 1956 de nakokî di navbera Kurdên Şûî û Partiya Şûî de li ser daxwaz û mafên gelê Kurd yên netewî durist bû. Di sala 1959 de di serdema yekbûnê de di navbera Sûriye û Misrê de xebatkarê Kurd rastêgirtinê hatû piştre ji kar hate dûrxistin. Niştîmanperwer Kemal Abdê tevlî refên Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî bû ku niha navê wê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ye ku li gorî siyasetmedarê Kurd Şêx Emîn Gulîn li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kiriye û têde behsa xebatkarê Kurd Kemal Abdê dike û dibêje piştî hilmeta girtinê ya jaliyê rejîma Sûriye ve di sala 1960 de siyasetmedarê Kurd Kemal Abdê bi hevalên xwe re serkirdeyetiya partî kirin û piştre di sala 1963 de bi hevalên xwe re ji ber xebata wan hatin girtin û li pêş dadgeha ewlehiya rejîmê hatin dadgeh kirin û ta 2 salan di zindanên rejîmê deman. Endamê Encûmena Herêmî ya Pedekesê Mustafa Qadê ji bo Radyoya Rêbas ragihandiye ku xebatkarê Kurd Kemal Abdê di sala 2011 de wekû kesekî serbûxwe bû endamê Enekesê. Xebatkar û niştîmanperwerê Kurd Kemal Abdê piştî rûbirûbûna nexweşiyeke giran di 17 mijdara 2020 koça xwe ya dawî kir û li zêdê xwe li gundê Keferdelê yê bi ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve bi xakê hate spartin. Mîdye Dorsin.